Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, xwişkên ezîz, birayên qedirgiran, Silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin. Xelekekî nû û ew jî xeleka me yî dawî ye di vê meha Remezana pîroz de. Ji Xwedê Teala jî dixwazim ku win ji wan kesên ku hatibine qebûlkirin. Ji Xweda jî dixwazim ku meha Remezana pîroz xilas nebe îlle ku em tev hatibine efûkirin ji gunhê xwe. Ille ku em tev nêzîkî Xwedayê xwe bûbin û gerdena me hatibê azadkirin ji agirê cehnemê. Allahûmme amîn. Berî ku ez dest axiftina xwe yê îro jî bikim, girîng e ku ez spasiya xwe bidime diyarkirin û pêşkêşkirin ji wan dost û hevalê me di qenala Kurdistan 24 beşêway Kurmancî bi taybet Ku bi me re alîkar bûn vê meha Remezana pîroz di weşandina van xeleka de ez gelekî ji wa memnûn im, spasdarê wa me, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku tewfîqa wa bidê û serkeftin bo karê wan e. Dostên ezîz, xwişkên hêja, di xeleka duho de me behsa seadetê kir. Ew e ku her yek ji me jî lê digerê. Bi biçûkê xwe ve, bi mezinê xwe ve, bi xêtiyarê xwe ve, bi gêncê xwe ve, bi jinê xwe ve, bi mêrê xwe ve, bi sultanê xwe ve, bi feqîrê xwe ve her yek ji me li seadetê digerê. Û me got gelo seadet li ku derê ye? Û me da diyarkirin fehmê xelkê û tesewuratê xelkê ji mefhûmê seadetê re. Û me da diyarkirin ku ew tesewuratê xelkê ne zêdeyî lizetê ne, xweşiyek in mirov pê dihisê demekî kurt û derbas dibe û dibe ku gelek cara jî bibe sebeb û sedem ku bela û musîbet jî li ser însan de werin. Dêmek seadet li ku derê ye? Seadet ew e dost û hevalên ezîz ewa ku Xweda ji me re bêje. Xweda Xaliqê me ye û ew baştirîn zanê ka kûjan tişt munasibî me ye. Ji ber vê yekê jî wextê ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de behsa seadetê bi rengekî bike, dêmek seadeta rastî ew e. Di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala wextê ku behsa seadetê dike, di rex seadetê de behsa jiyana xweş dike. Û di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala jiyana xweş ji dinyayê re didê xuyakirin û seadetê jî ji roja qiyametê re didê xuyakirin. Ji dinyayê re munasibê wê ye ji ber ku demî ye û kurt e û çiqa dirêj bê dawiya wê na bi dawî dibê bi mirinê, Munasibê wê bû jiyana xweş, ewa ku di lefza Qur'ana pîroz de El-heyatu-teyyibe. Û roja qiyametê heyata cinnetê ewa ku dirêj e, berdewam e, dawiya wê na nîne, ata'un geyru mecdûd, munasibê wê bû seadet ji ber ku seadet bi rengê berdewamî ve tê. Lê her du jî bi hev re girêdayî ne. Heta ku tu bibê ji wan kesên ku xudanê seadetê bin di roja qiyametê te di cinnetê de, dibê ku tu ji wan kesa bê ku di heyata dinyayê de jî tu xudanê jiyana xweş bê, heyata teyîb bê. Her du jî bi hev re girêdayî ne. Îbnulqeyim el-Cewzîye Xwedê Teala jê razî bê û yek ji wan girîngtirîn textorê dila ye. Dibê min guhdar kiriye ji Îbnul Teymîye dibêjê, Cinneteke Xwedê Teala li dinyayê heye. Ewê ku derbas nebê wê cunneta dinyayê derbas nabê cunneta axretê. Ev jî ew e, ew heyata xweş, ewa ku Xwedê Teala bike qismetê we înşaellah. Eger ew bû qismetê we, înşaellah seadet jî di roja qiyametê de nesîbê we ye. Ew jiyana xweş, heyata teyib, ji kê re ye? Xwedê Teala soz ser nefsa xwe daye ku heyata teyib. Ji wan kesa re ye ewa ku du şert di wa de bêne wucûdê. Her yek ji we ku du şert di wî de hatine wucûdê, heyata teyib ewa seadeta biçûk ewa di dinyayê de ewa ku berî seadeta mezin di axiretê de jê re dibine nesîb. Ew jî ew e ku Xwedê Teala li ser nefsa xwe soz standiye. Ew seadet şertê xwe ew in wekî muadelekê ye, du terefê xwe hene, netîca wê jî heye. Ev muadela hana terefê wê yî ewil îmana te yî rast bi Xweda. Ku însan bizanibê heqîqeta xwe nas bikê di vê dinyayê de ji bo çi çêbûwe. Eger însan gihişte wê heqîqeta wêne û behweriya wîne bi rengekî rast bi Xweda çêbû û şirîk ji Xweda re nînin, Xweda ew e ku muteserrif e di vî kewnî de, ew behweriya rast ku bi însan re çêbû, eva terefê ewil ji muadelê ye. Terefê diduwa ji muadelê, madam ew behwerî bi însan re çêbû ku Xweda Xwedayê heq e di vî kewnî de û însan xwe nas kir heqîqeta xwe di vê dunyaha de ku ebdê Xwedê Teala ye, terefê diduwa ji muadelê ew e ku kar bike di vê dunyayê li gorî muqteda behweriya xwe. Însan hinganê zehmetiya wî ne, Nexweşiyên wî ne, derdên wî ne, kulên wî ne hemi têne qulbandin bi hesanî, bi rehetî. Delîl çi ye? Delîl jî ayeta Qur'ana pîroz e. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêjê, Men emîle salîhen, ew kesê ku karê baş bike, min zekerîn ew untha, çi jin bê, Çi mêr bê, we huwe mu'mînun, mirovekî Xudan îman bê. Ev her du terefê muadelê ne, ew kesê ku emelê salih bike û ew kesê mu'min bê. Men emile salihen min zekerin ew unthe we huwe mu'min, Xudanê behwermend bê, tê çi jê re bike ya Xweda? Felenuhyiyennehu heyaten teyyibe, em ê jiyanekî xweş bidine we. Û roja qiyametê welenecziyennehum ecrehum biehsenî ma kanû ye'melûn. Demek ew însanê ku ev her du terefê muadelê jiyana wî de bêne wicûdê ku mirovekî xwedan îman be bi Xwedê Teala û karê baş bike, ev însan Xwedê Teala soz li ser xwe de daye ku Xweda Jiyanekî xweş, heyatekî teyib, ew seadeta biçûk bikê qismet jê re. Heyata biçûk an jî seadeta biçûk, heyata xweş ew e ku Xwedê Teala qenaetê bidê te. Ku Xwedê Teala te razî bikê bi wî tiştê di nav destê te de. Ji ber ku seadet û jiyana xweş ti carî ne di malê gelek de ye û ne di mensib de ye, ew mal û ew mensib gelek cara bûne sebebê bela û musîbeta ku li serê însan de werin. Ji ber vê yekê jî ê şair digot, Innel menasîbe la tedûmu liwahidin fe în kunte fî şekkin fe eynel ewwelu. Mensib ji ti kesî re dewam nabin û eger ti çekê de yî ka ew ê berî te, ka ew serokê berî te, ka ew sultanê berî te, ka ew mîr û axayên berî te. Innel menasîbe la tedûmu liwahidin fe în kunte fî şekkin fe eynel ewwelu fasna minel fi'lil cemîli fedaîle. Fe îzâ uzilte fe innehâ lâ tu'zelu, Karê baş bike, karê qenc bike, tê jiyana xweş bibê û eger tu ji mensibê xwe jî derketî, karê baş te qut nabê. Karê baş, sum'eta te yî baş her tim jî wê bi te re berdewam bê. Ebdullah Ebdulmelik îbnu Merwan, ew xelîfê Emewî ye, Deng jê dihat li civata gelek ulema e yek ji wanan jî Seîd ibnul Museyyib. Deng jê dihat digot xwezka ez nebûba mîr. Ebdulmelik îbnû Merwan ewqa quweta ku di nav destê wa de, ji ber ku ewqa quwet û mensib seadet ji wa re neanî, jiyana xweş ji wa re neanî, rast e ew kirine mutehekim di sikurê xelkê de, lê mensib rehetî ji wa re neanî. Ji ber wê yekê di civata xwe yî xas de gelek cara digot, Xweska ku ez nebûba hakim, leytenî lem etewellel xilafe. Seîd ibnul Museyib ê tabiî ew alimê mezin wextê ku evna guhdar dikir, digot spas bo Xwedê Teala ku ew baz didine cem me ne em baz didine cem wan e. Yanî evê hakim, evê xelîfe, evê ku mal destî wî de ye, evê ku qewet destî wî de ye, di heqîqeta xwe de ew di baz dê li cem me temenniya heyata me dikin, ew heyata xweş, ewa rehet, ewa ku eman tev li wê feqîrtiya ku mirov tê de ye. Ne ku Xwedê Teala me dehf dê bal wan e. Fe ev na qenaet ew e ya ku Xwedê Teala bikê qismet ji însan re. Qenaet ew e ku jiyana te bi te re xweş dikê heta ku însan feqîr bê û feqîrtî tiştekî zewr xirab e û însan ji feqîrtiyê aciz e û feqîrtî musîbeta herî mezin e lê di eynê weqt de Zengîlbûn jî gelek cara mesaiba ji însan re tênê. Ji ber wê yekê ê şair digot, digot En-nefsu tecze'u en tekûne feqîreten wel-feqru xeyrun min ğinen yutğîha. Digot însan bi tebîeta xwe ji feqîrtiyê aciz dibe, ji feqîrtiyê baz dibe û ev ne heq e û ev ne rast e. Lê di eynê weqt de feqîrtî gelek cara baştir e Ji wê zengîlbûna ku însan ji riya heqiyê derbixê yan însan bikê zalim yan însan bi wan perê xwe xwe ser xelkê bibînê. Wexîne nufûsî huwel kefaf fe în ebet fe cemî'u ma fîl erdî la yekfîha. Zengîlbûna însan, zengîlbûna nefsa wî ne ewa ku miqdarê kefafa wî ye, ewa ku miqdarê îhtîyaca wî ye, ewa ku em bi xwe carê dibêjin elhemdulillah ne maldar ne deyndar. Xwedê Teala we bike ji wan kesên ku zengîlbûna wana di dilê wa de ye û ne maldariya ku we fehş bike û ne deyndariya ku mirov zillet bike. Û eger însan bi wêna ewa ku têra wî dike bi wêna razî nebû, hemû tiştê ku di dinyayê de mirov têr nabikin. Qenaet yek ji wan tiştên herî girîng e ku bi jiyana xweş ve ewa ku Xwedê Teala bike qismetê wî kesê mu'min û karê qenc dikin, qenaet e. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhî selatû weselam digot, digo, Leysel ghîna an kethretil mal, welakinnel ghenî ghînen nefs. Zengîlbûn ne bi zengîlbûna pera ye, ne bi komkirina zîv û zêra ye, ne bi qesr û qonaxa ye. Zengîlbûn ew e, ewa ku di dilê te de bê. Hûn gelek cara jî nas dikin, xelkên hene li derdora we. Tu meyze dikê Xwedê Teala pere danê de, tu meyze dikê Xwedê Teala wezîfe dayê de, meaş dayê de, xanî dayê de, xweşî dayê de, lê tu meyze dikê ku feqîrtî li halî wî de xuya ye, feqîrtî di dilê wî de ye, feqîrtî di nav çavî wî de ye. Hûn wan kesa baş nas dikin. Hûn jî baş jî nas dikin. Gelek kes hene bi zor, bi zor Nanê xwe yê rojane peyde dikin lê di zengîlbûnekê de ne, di ji dilê xwe îzzet nefsek bi war heye, zengîlbûnek di dilê wa de heye, Xwedê Teala me bike ji wan kesa. Ji ber vê yekê qenaet ew e ya ku Xwedê Teala bike qismet ji însanê mu'min û xudanê emelê salih. Heyata teyib esasê wê rabûwe li ser qenaetê. Ji ber vê yekê Pêxemberê me eleyhi selatû weselam ji me re digot, Men asbaha minkum muafen fî cesedih, ew kesê ku sibeh ser wî de werê û di tunduristiya xwe de baş bê, di laşê xwe de nexweşî li ser wî nenebin, amînen fî sirbihî, di mala xwe de jî rehet e. Natirsê ku hin hicûmî wî bikin, ne wela hin hicûmî kasê bikin, ne wela hin hicûmî me'melê bikin, ne di wan derd û kula de ye. Îndehu qûtu yewmih, xwarina wî û zarokê wî, îyalê wî jî li cem wî heye. Fekeennema hîzet lehu dunya, ev însanê hane weke'ennu dunya hemî jî di nav destê wî de ye. Di hedîsekî dî de Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re digot, digot, Tûba limen hudiye ilel îslam we kane eyşuhu kefafen we qena. Ew însan di xêrê de ye, di başiyê de ye, di razîbûna Xwedê Teala de ye. Ew însanê ku Xwedê Teala tewfîqa wî na da ba îmanê û rizqê wî jî li gorî wî ye, ne ew feqîrtiya ku însan zelîl bike, ne ew zengîlbûna ku însan taxî bike û mirov qane bê. Ev na tiştekî girîng e, Xwedê Teala bike qismetê me înşeallah. Jê zêdetir mustelzematê seadeta biçûk ewa ku Xwedê Teala didê însan ji bîr nekin ku ne her tim gerek rehetî bê. Yanî gelek cara wextê ku em dibêjin felenuhyiyennehu heyaten teyyibe wê Xwedê Teala jiyana xweş bidê we, Gelek kes zan dike ino heyata xweş ew e yanî yek rûnê rehetiyê bike û nema zehmetiyê bibînê, nema nexweşiya bibînê. Na na, gelek cara seadet û jiyana xweş, heyata teyib gelek cara di wan zehmetiya de ye, gelek cara di meşeqetê de ye, gelek cara di nexweşiya de ye. Heyat lizzeta wê ne di wan nexweşiyê de ye. Nimûne Gelek cara em pê dihsin nimûne wextê ku ins em bêjin Xwedê Teala zarokê we biparêzê eger zarokek li gundekî ji gunda ketiba bîrekê de wekî nimûne ez tên me diyar kirin ketiba bîrekê de însanekî xwe avêtba wê bîrê wî zarokî derxê çiqa kêfxweşî dikevê dilê wî de tevl û golaşî wî hatiye birîndarkirin ji xeşqandina wan Wan dîwarê bîrê yan jî tu meyze bikê ku zarokek çû cadekê însanekî xwe zer kire wî zarokê hana ew himbêz kir ji ber seyarê da alî û xwe avête erdê tevl û wê êşa ku ketiyê de tu meyze dikê ku çiqa devî wî dikenê ku încazekî gelekî mezin kir tu meyze dikê ku dilê wî na çiqa xweşî û seadet tê de ye ji ber vê yekê ji bîr nekin ku heyata xweş heyata teyib Seadeta biçûk ewa ku Xwedê Teala bidê we ne me'na wê na meşeqqet tê de nîne. Gelek cara xweşî ji xwe dûr hîn dûr wê wê meşeqqetê de ye. Berî niha di xelekekê de min ji we re anî ziman ku Elî Zeynul Abidîn kurê Huseyn neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam li ser pişta wî na dewsa çiwala hebû. Dewsa wa çiwala hebû ji ber ku çiwal li milê xwe dikirin Çiwalê genim bûn, çiwalê ard bûn. Wextê ku eşya û erzaq li malê misilmane û malê ehlê Medînê bela dikirin, bêyî ku kes pê bihsê, seadeta wî di hundir wî wî de bû, kêfxweşiya wî ne di hundir wî wî de bû û xelk pê nizanîbûn. Heta roja wefata wî ne wextê ku hatine wî laşê wî mubarek dişon, dewsa çiwala dibînin, hinganê nas kirin ku ewê ku ew çiwal tanîne ber dergehê wana, Ew ku neviyê pêxember bû eleyhi selatu weselam. Jiyana xweş, seadeta biçûk ewa ku û Xwedê Teala bikê qismet ji we re înşaellah di wan karên tetewuî de ye, di wî xizmeta ku Xwedê Teala te bikê sebeb ku tu seadetê, tu kêfxweşiyê bixê dilê xelkê de, ew malê ku Xwedê Teala daye te, wextê ku tu wî malî tu bi kar bênî yanî ew siheta ku Xwedê Teala daye te, Tê bi kar bênê got kêfxweşiyekê bixê dilê xelkê de meyze bikin jê xweştir nîne û seadet ji vê seadetê mestir nîne û jiyanekî xweş û heyatekî teyib mestir nîne demê got alîkarîkê dikê çi menewî bê çi madî bê got bihêlê lêvê zarokekî sêwî bikenê. Jê xweştir nîne got dayikek Xwedana zarokên biçûk ji te re dea bike bê Xwedê Teala te bistrêne. Tu çiwe got hinek birinc, hinek pere tu bibidê wê pîjina feqîrî belengaz jê xweştir nîne, seadet jê mestir nîne demê ku ew dayik bes hema bes got ji te re bêjê lawo here Xwedê te bistrêne. Hema gowin gihane vêne seadeta her yê mezin ji xwe di wir de ye. Esasen em jiyan dikin di vê dunyaha de bi nimeta stara Xwedê Teala. Win qedrê min digirin bi stara Xwedê Teala. Ez qedrê we digirim bi stara Xwedê Teala. Tesewir bikin ku stara Xwedê Teala ev perda ku li ser min e li ser min rabûba. We heqîqeta min dîtibe, çawa gunhê min hene, ji ber ku ez beşer im, çawa kêmasiyê min hene. Ku stara Xwedê Teala li ser me rabûbe û me heqîqeta hevdû nas kiribe, em ê ji hevdû baz dabe bi dehên kîlometre. Ji ber vê yekê seadet ew e wextê ku tu wê kêfxweşiyê dixê dilê wî zarokê biçûk de, wê dayika ku sêwiya xwe dî dikê, tu alîkarîkê dikê, tu medresekê ava dikê, tu musteşfekê ava dikê ku her yekî herê wê dirê ji te re dua bikê bê Xwedê Teala xêrê ji te binivîsênê, Xwedê Teala te bistirênê, Xwedê Teala bereketê bixê emrê te de û malê te de. Evna seadeta herî mezin e. Meyze bikin, seadet jî ew e ji bîr nekin ku tu jiyan bikê bi hêviyê. Seadet ji xwe bi hêviyê ye. Însan ku hêviya xwe winda kir, hinganê seadet jî jê winda dibe. Ew heyata teyib, ew heyata xweş ji xwe winda dibe. Meyze bikin, di dînê Îslamê de her tim hiştiye ku seadet, hêvî di wê musîbetê de werê. Heta wextê ku musîbet tê serê te, heta ku kurê te dimirê, heta ku bavê te dimirê, heta ku jina te dimirê, heta ku mêrê te dimirê, Dînê Îslamê em elimandine, Allahümme ecirnî fî musîbetî wexlufnî xeyren minha, Ya Rabbî xêr û thewabê ji min re deyne û min biewidêne jê baştir. Yanî heta di hêndir wê musîbetê de miriyê te li ber destê te ye û tu dibêjî Ya Rabbî xelef û ewedê jê baştir bide min. Ê şair digot digot ma adyeq el-eyş lewla fushet el-emelî. Yanî jê jê zehmettir nîne, jê xirabtir nîne eger mirov ew hêvî winda kir. Ez zan dikim gelek cara jî min aniye ziman gotina Gandî. Gandî ew Muherrirê hindê ezîm, însanekî ku mirov yanî di hikmeta wî ne, di berxwedana wî de mirov hurmet û respektê digirê. Gandî demê ku digot digot eger perê te winda bûn, digot tiştekî bi qîmet ji te winda bû. Û digot eger şerefa te winda bû, digot tiştekî ku nayê tewîdkirin bi pera ji te winda bû. Lê eger te hêviya xwe winda kir, te her tiştê xwe winda kir. Fe seadet, heyata teyib, seadeta biçûk ew e ku Xwedê Teala di dinyayê de didê ku hêvî ji dilê te qut nebê. Muqabilê wê ne dostên ezîz, xwişkên hêja, muqabilê wê ne ew kesê ku mehrûm bû. Ji îmana bi Xwedê Teala û karê baş nekirin ji ber ku ev her du terefê muadelê ne. Terefê muadelê ne ewa ku Xwedê Teala soz li ser nefsa xwe da ku felenuhyiyennehu heyaten teyyibe. Muqabilê wê ne ew kesê ku ev her du terefê muadelê di wî de neyêne wicûdê, Xwedê Teala wê jiyana xweş naye diyê de tevlû ku serokê dewletekê ye. Xwedê Teala jiyana xweş nadiyê de Tevlû go mudîrê daîrê ye. Xwedê Teala jiyana xweş nadiyê de tevlû go pere li cem wîna bi milyonan e lê seadetê nabînê, lê jiyana xweş nabînê. Delîlê wê ew e, ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Femen tebi'a hudaye fela yedillu wela yeşqa wemen e'rada an zikrî feînne lehu meîşeten danka. Ew kesê ku dûrî ayetên min bikevê, ew kesên ku dûrî behweriya bi min bikevê, ev însanê hana wê jiyanekî zehmet, we men e'rada an zikrî feînne lehu meîşeten danka û roja qiyametê we nehşuruhu yewmel qiyameti e'ma. Îbrahîm kurê Edhem ew tabîîyê mezin wextê ku ev ayet dixwend ji me re şirove dikir digot, Eger melik û zarokê melika, mîr û zarokê mîra zanibin bê em di çi xweşiyê de ne, em di çi nîmetê de ne, lecaledûna aleyhî bissuyûf. Ev na Îbnû Kesîr kitêba Bîdaye û Nîhaye de rîwayet dike. Eger zarokê mîra, melik, zarokê melika, Zanibin tevli ku xudan mansib in, tevli ku xudan pere ne, tevli ku xudan seyare ne, tevli ku xudan qesr û vîllat in, lê tevli wê jî seadet cem wana nîne, xweşî li cem wan nîne, her tim di qeleqê de ne ku ew perê ha na ji nav destî wî de herin, yan mansibî wî na ji nav destî wî de herê, yan hin xwar di nav xwarina wî de jehrekê bixinê de ku wî xwe jê xilas bikin, heta ji zarokê xwe, heta ji pîreka xwe, heta ji pismam û eqrîbaê xwe. Fe digot eger ev ê hana bizanibin bê em di çi rehetiya dila de ne, wê şerê me bikin li ser vê nîmeta ku em tê de ne welew bi şûra bê. Ew heyata xweş, ew heyata teyib, ewa ku Xwedê Teala didê wan kesa wextê ku her du terefê muadelê bi wa re bin. Delîla di duwa, Ellezîne amenû we tetmeînnû qulûbuhum bi zikrîllah, elâ bi zikrîllâhi tetmeînnul qulûb. Bi zikrê Xwedê Teala dilê însan rehet dibe. Jiyana xweş ew e wextê ku Xwedê Teala te bikê xizmetkar ku tu qenciyê li xelkê bikê, ku tu alîkar bê bi xelkê re. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ew kesê, daxwaza lêborînê dikim, ew kesê ku Zehmetiyekê, tengayiyekê li ser însanekî vedikê wî jê xilas dikê, dibê Xwedê Teala roja qiyametê jî wî ji zehmetiya xilas dikê. Ew însanê ku alîkar dibê, hedîsa pêxember e, Wemen yessera ala mu'sirin yesserallahu aleyhi fid-dunya wel-axire. Û ew kesê ku alîkar bê ku zehmetiyekê li ser însanekî hesan bikê, dibê Xwedê Teala hesaniyê, rehetiyê didî wîna, Di vê dinyayê de û di roja qiyametê de. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dê diyarkirin ji ber ku ev jiyana teyîb, ev heyata teyîb eva ku di dinyayê de ye muqeddîmeka seadeta roja qiyametê. Madam seadet muqeddîme ye ji seadeta roja qiyametê divê berdewam bê. Ewa berdewam emelê te salih e. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Pêxember dibêjê dibê însan wextê ku wefat dike dibê sê tişt didine dûv wîna, sê tişt didine dûv cenaza wîna, ehlî wîna, malî wîna, emelî wîna. Îzâ mâtel meyyit tebi'ehu selâs, ehluhu we maluhu we emeluh, feyerce îthnan we yebqa wâhid, yerci'u mahluhu we maluh we yebqa emeluh. Însan ku wefat kir, sê tişt didine cûv cenaza wî ne, zarokî wî ne, ehlî wî ne, malî wî ne û emelî wî çi salih bê çi xirab bê. Eger ew xist bine tirbê de bin ax kirin, ehlî wî ne û malî wî divegerin jiyana xwe berdewam dikin û malî wî teqsîm dikin, emelî wî ne tenê pê re dimêne di wê qebra ha de. Ew emelî wî ne Esasê wî ye ku wî derbas bike seadetê. Eger ji Xudanê jiyana heyata teyîb bû di vê dinyayê de, roja qiyametê jî otomatîkiyen Xudanê seadetê ye. Delîlê wê jî ew e, ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Ve emmellezîne su'idû fefîlcennetî xalidîn mâ dâmetissemâvâtu vel-ard îllâ mâ şâ'a rabbuk atâ'en geyre meczûz. Ev ni'met, seadeta berdewamî nayê qutkirin, ata'un geyru mecdûd, qutkirin jê re nîne. Xwedê Teala bikê qismet û nesîb ji we re. Ez ji Xwedê Teala dixwazim ku jiyana xweş, heyata teyib nesîbê we be înşeallah û em jî bi we re û seadeta roja qiyamet Xwedê Teala bikê qismet ji we re û ez jî bi we re înşeallah. Xwedê Teala zarokê we hifz bikê û ê min jî bi we re. Xwedê Teala jinê we ji we re hifzênê û zilamê we ji we re bihifzênê înşeallah. Xwedê Teala bereketê bixê emrê we de li ser başiyê û ser qenciyê. Xwedê Teala bereketê bixê malê we de înşeallah. Xwedê Teala qenaetê bike nesîbê we. Xwedê Teala gunhê we û ê me efû bike înşeallah. Xwedê Teala rehma xwe li me bike. Xwedê Teala me bike ji wan kesên ku gerdena wî azad bûye. Xeleka me bi dawî hat. Ev xeleka dawî bû jî di vê meha Remezana pîroz de berê me li cejna pîroz e. Selefen jî Cejna we pîroz bê, her tim di xêr û xweşiyê de bin, rojê we jî her tim xweşî û şahî û cejn bin înşeallah. Heta careke dîm hevdu bimênin di amanetê Xwedê de bin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.